Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lil-İslam ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve veffekana lil-îmân ve mâ kunnâ linu'mine levlâ والصلاة والسلام على الذين آتاهم الله الكتاب والحكمة والنبوة وعلى إمامهم وخاتمهم نبينا محمد الذي شرح الله صدره ووضع عنه وزره ورفع له ذكره ورضي الله عن آله وأصحابه الطيبين الطاهرين إلى يوم الدين. أما بعد فأوصيكم بتقوى الله وطاعته. Gelî birayên Misliman, waya meha Ramadanê, meha Quran û Gufranê, meha sebr û rehmetê, meha xêr û bereketê, meha terawîh û zikr û selata, meha tewbê, meha sedeqa fitrê bi ser me ve hat. Rebbê Îzzetê siyam û qiyama wê, xwendina Quran û ezkarê me'sûrê tê de, dua û îstîğfara ji tevê guneha bêxê nesîbê me. Xweda Teala me ji heq û heqîqetê, ji îlm û me'rîfetê, ji sihet û afiyetê, ji taet û îbadetê, ji îxlas û sedeqetê dûr neke. Amîn. Gelî birayê Misliman, meha Ramadanê ruknekî ji ruknê dînê Îslamê ye. Bi kîtab û sunnet û îcmaa ulema ferd e. Rebbê Îzzetê di Quranê de wiha dibêje, Ya eyyuhellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn. Gelî ew ê ku we îman aniye, Remezan li ser we ferz bûye, rojiya Remedanê li ser we ferz bûye, çawa li ser vayê beriya we rojî ferz bû, li ser we jî rojî ferz bûye. Îlletê ku Remedan ferz bûye, Fayda wî çi ye? Leallekum tetteqûn, ji bo ku hûn ji Xwedayê xwe bitirsin, hûn Xwedayê xwe nas bikin, emr û nehê wî jî bênin. Pêxemberê Îslamê jî wiha dibêje, Buniyel Îslamu ala xemsin, Îslam li ser pênc tişta ava bûye, yek ji wan jî gotiye sewm û Ramadan e. Meha Ramadanê ew jî ji wa temelê Îslamê ye. Îcmaa misilmana tev heye ku meha Ramadanê rojîgirtina wê ji ferda ye. Enesê kurê Malik dibê Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem gotiye çima navê wê Ramadan danîne? Gotiye ji ber xatirê ku guneha dişewitêne, guneha nahêle. Di erebî de remda ji şiddeta herareta mewcûd e li wê qumsala Siûdî Erebîstan û Cezîretül Ereb de ye. Yanî gava germ didê wê qûmê hemî tiştekî xerîb heraretekî ecêb didê. Ramadan jî çawa ew heraret her tiştî dihelêlê ew jî gunehê mirov hemî efû dike. Yanî misilmana Ramadan meha Quranê ye. Esil qîmeta xwe ji Quranê distêne. Xweda Teala di Quranê de wiha dibêje, Şehru Ramadanellezî unzile fîhil Quranu huden linnâsî ve beyinâtin minel hudâ vel furqân femen şehide minkumuş-şehre felyasumh. Meha Ramadanê mehek wisa ye tê de Quran nazil bûye. Ser ruhê Pêxember sallallahu aleyh ve sellem. Ew Qur'ana ku hîdayet e ji însanî re, di her du dinya de berê dê seadetê. Ve beyinatî minel huda, riyê hîdayetê hemî Qur'an şanî însana didê. Yek jê jî Furqan e, ferqê têxê navbeyna heq û batilî, kafir û mu'minî de. Femen şehide minkum-şehre felyasumh, Xweda Teala dibê kî hadirî vê mehê bû îlle bere rojî bigire. Xeyş ku di meha Ramadanê de Quran nazil bûye, yek jê jî di vê Ramadanê de Leyletul Qedr heye. Leyletul Qedrekî wisa ye şevek e. Qedrê wê tiştekî zehf mezin e. Yanî îbadetê di wê şevê de muqabilê îbadetê hezar şevê ne di Ramadanê de ye. Yanî nêzîkê 80 û kusûr sal e. Şevek tê îbadet bikê di wê şevê de, şeva Leyletul Qedrê de wekî 80 û kusûr sal te ji Xwedê re îbadet kiribî hewqas xêr heye. Zaten derheqê Leyletul Qedrê de Suretê Qadr suresî nazil bûye Xwedê Teala bi Inna enzelnahu fî leyletil qedr. Me ev Quran şevekî zehf bi qîmet te şiyandiye. Ve ma edrake ma leyletul qedr. Te nizanî ka Leyletul Qedr çi ye, ez ê ji te re bêjim ya Muhammed, tu ummeta xwe qîmeta vê şevê bizanibin. Leyletul Qedrî xeyru min elfî şehr. Leyletul Qedr ji hezar mihê ku Leyletul Qedr di we de tine bi xêrtir in. Tenezzelul melaîketu werruhu fîha biiznî rabbihim. Di wê şevê de melaîketê Xwedê nazil dibin û Ruhul Emîn Hezretî Cebraîl jî nazil dibe. Biiznî rabbihim an kullî emr. Her tiştê ku di wê salê de yê çêbê, di wê şevê de melaîket wî tiştî tênin û tên têne dinya me. Selamun hiye, ew şev selam e. Melaîketê Xwedê leqayî çi mu'mina dibin, îlleh selava lê dikin. Di wê şevê şeveke mubarek e heta matle'il fecr. Bereketa wê dewam dike heta ku fecr difedê. Îdî Xweda Teala şeva Leyletul Qedrê û yek jê jî xwendina Qur'anê di vê mehê de bêxê nesîbê me. Xweda Teala îhya Leyletul Qedrê bêxê nesîbê me. Xweda Teala me teva efû mexfîret bike, me ji xêra Ramadanê mehrûm neke. Em ê dewam bikin helqekê dî de înşeallah fedîleta meha Ramadanê ji we re bimînin bi xêr. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.